Belê ji we re behsa çi dikim bêhtir li ser vîdeolê li ser grafîkê behsa girtinên li Efrînê dikim. Di kîjan salê de di sala 2022 de çend kes li ku derê ji aliyê kê ve li Efrînê hatine girtin. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje ji destpêka sala 2022 yanî ji destpêka vê salê ve heta niha çekdarên ser bi Tirkiyê ve çend kes girtine 682 kes welatiyên xelkê Efrînê û navçeyên din li Bakurê Sûriyê ji aliyê Tirkiye û hêzên çekdaran ve hatine girtin. Yanî di navbera yekê meha yekê 2022 heta 21 meha danzdan 2022 yanî heta vê rojê. Navên wan girtiyan jî bêguman hatine belgekirin lê hejmar ji vê zêdetir e. Çima hejmar ji vê zêdetir e? Yanî hejmara ku em dibêjin 682 kes in li gora ew rêkxistina mafên mirovan dibêje ya ku binpêkirina dişopîne. Lê dibêje hejmar ji 682 kesan zêdetir e. Çima? Ji ber ku gelek kes hene, gelek malbat hene newêrin navên zarokên wan werin tomarkirin yan jî derfet nebûye ku ev rêkxistin xwe bigihîne wan kesan navên wan jî dokument bike. Ji destpêka êrişa Tirkiyê ve li ser herêma Efrînê û dagîrkirina wê herêmê bîstê meha çile meha yekê 2018 û piştra dagîrkirina bajarê Efrînê hejdê meha adara meha siyan 2018 di wê navberê de Yanî ji wê demê heta niha 800 û yan jî 8901 kes hatine girtin. Hemû yanî ji dema ku Efrîn hatiye dagirkirin yanî ji 20 meha siyan 2018 ve 8901 kes hatine girtin. Ji wan derdora 6400 kes serbest hatine berdan lê çarenivîsa girtiyên din heta niha nediyar e. Li gorî heman zanyariyan 179 kesên girtî li zindanên grûpên çekdar di bin îşkencê de hatine kuştin. 179 kes di zindanên çekdarên opozisyona Sûriyê de ku Tirkiye piştgiriya wan dike di bin îşkence û tezîbê de hatine kuştin. Vê meha danzdan yanî meha kanûnê 32 kes li Efrînê hatine girtin. Meh meh ji we re bêjim di vê mehê de 32 kes hatine girtin. Di meha mijdarê yanî meha yanzdan de 26 kes hatine girtin. Meha cotmehê meha dehan 35 kes hatine girtin. Meha nehan meha Eylûnê de jî 61 kes li herêma Efrînê di vê salê de hatine girtin. Meha Tebaxê yanî meha heştan 62 kes hatine girtin. Meha Tîrmehê meha heftane 82 kes hatine girtin. Di meha Hezêranê de 71 kes hatine girtin. Di meha Gulanê meha pêncan de jî 60 kes li herêma Efrînê ji aliyê çekdaran ve hatine girtin. Meha Nîsanê meha çarane 42 kes, meha siyan meha Adarê 78 kes, meha Şibatê jî 54 kes û di meha yekê meha çile de jî 52 kes ji aliyên hêzên çekdar ve li herêma Efrînê ku hêzeke ser bi opozisyona Sûriyê ve ye. Efrîn hûn dizanin ji aliyê Tirkiye û wan çekdaran ve hatiye dagirkirin. Ev bîlançoya girtina wan xelkê Kurd e li herêma Efrînê.